Belê temaşevan hêja da em ku bêhtir zanyariyan li ser serdana vê şandê bizanin niha Emîna Zekrî yek ji parlamentoyê ku serdana penaberên Kobanê kiriye. Niha li ser sînor di nav penaberan de bi me re ye Emîna Zikrî parlamentoya Kurdistanê. Emîna Xan dema te baş destpêkê de serdana we ji bo Tirkiyê ji bo çi bû? We hevdîtin li gel kî kir derbarê vê yekê? Emîne Xan dema te careke dî baş min pirs kiribû çûna we ji bo Tirkiyê ji bo çi bû? We hevdîtin derbarê rewşa penaberên Kobanê we hevdîtin li gel kî kir? Nizanim heger deng Ez bawerim deng ne baş e. Heger di demê bê de deng baş e em ê hewl bidin careke din Emîna Zekriyê endama Parlemana Kurdistanê li ser sînor di nav penaberan de serdana penaberên Kobanê kiribûn. Hevalê min dibêjin hêla me careke dî hatiye girêdan. Emîna Zikrî Parlamentoya Kurdistanê Bi me re li ser hêla telefonê ji Tirkiyê li ser sînor. Dema te baş careke din min pirs kiribû derbarê çûyîna we ji bo çi bû? We hevdîtin li gel kî kir Emîne Xan? Hemî demê te ve baş be. Van du rojan me hevdîtin gel layenê ENKS'ê kirin. Hemî layenê siyasiyek tê Rojava her wexta gel kantona ya Kobanê û parlamentoyê tê Roj Bakurê Kurdistanê, parlamenterê Bakurê Kurdistanê ku dûrê de civîn me bi hindekî li pêdiviyê xelkê û guhdariya hemî layena me kir ka rewşa ya Kobanê ji aliyê êmnahiyê ve û ji aliyê pêdawîstiyên xelkî ve me ev civîne kirin. Ev dike me seredana Kempa penaberên yên Rojavayê Kurdistanê kir nêzîk rewşa ya jiyana wan, rewşa derbasbûna wan me derbas kir û gel wan em rûniştine xwarê û her wesa çûne sinûrê Kobanê û me wê gelek gelek hewldan kirin ku derbasî Kobanê bibîn. Lê ji ber rewşa emniyê wê baş nebû û niha an bera çarêkekê Teyarên Emrîkî qesfa ya ya terorîstên DAIŞ'ê dike. Ji ber wê rewşê dewletê îcaze neda me em derbas bibîn. Yanî çûyîna we, çûyîna şanda we, şanda Parlemana Kurdistanê. Hûn ê bikarin çi ji Kobanê re bikin? Parlemanê Kurdistanê ser çend aliya tê şûrketin. Ew seredana ku ev rûke me bo kempa Awara kir, pêdiviyên wan nazanin çi ne. Nike şandekê parlemanê me çûye hindek pêdiviyên yên însanî amade bike bo hindê ku em pêşkêşê xelkê Rojavayê Kurdistanê bikin. Ji aliyê dîtir ve parleman têrê ku hatine vê re di raporta xwe hebîtin û rewşa ya vê re gel pêşniyarê me dideyne ber dest parlemantarên berêza bi hindê ku em hindek biryara jê derbixîn lê helbet dê hemî quweta me ser hindê bîtin ku em raya giştî ser Rojavayê Kurdistanê û Kobanê dirust bikin bi hindê ku fişareka nîvdewletî dirust bikin û elaqatê dîplomasiyê parlemanî bi kar bînî bi hindê ku de'ma ya Kobanê û Rojavayê Kurdistanê bêhte kirin. Xelkê Kobanê xelkekî xweragir e, xelkeke ku ev e çend piştî ji 23 rojayê berxwedanê de û berevaniyê ji axa xwe û xelkê xwe dike. Belê. Yanî gelek kes Emîne xwe rexna li we dikin. Dibêjin çûyîna we gelek dereng hatiye. Bije gereka çûyîna beriya sê mehan ba ya herî zêdetir be jî ji bo rawestin li ser rewşa Kobanê. Li ser vê yekê hûn çi dibêjin? Em wek şan jî em li muttefiqê yanî em îtîfaq me ser hindê û heybelê em direngê hatî lê hatina me tiştekî yê îcabî û manewî bû bo xelkê Kobanê û xwe ev e qerara desta serokatiye ku şandê te pêkîndan bera bera heftiyekê pitir endamekê fraksiyona me fraksiyona Partiya Demokratîk Kurdistanê gel dezgehê xêrxwaziyê Barzanî seredana xelkê Kobanê û çibûne nava Kobanê de. Kak Elî di wê seredana xwe de raportek ser Kobanê hazir kiribû ku civîna ya parlemanê de behsê rewşa xelkê û behsê rewşa emniya ya Kobanê bike û daxwaz hate kirin ku. Şandekê parlemanî seredana Rojavayê Kurdistanê yan jî baş e bijim Kobanê biketim û fraksyonekê parlemanî jî pitir îsrar ser hindekê ku ev şande bête pêkînin. Derbarê vê raportê û niha dibêje em ê raportkê amade kirin ji bo pêşkêşî parlemanê bike. Çi tê çaverêkirin ji parlemanê ku biryarekî derbarê Kobanê de bide? Belê. We behsa raportekê û niha amadeyê raport kirike ji bo pêşkêşî parlamentoyê bikin. Çi ji parlamentoyê tê çaverêkirin ku biryarekî bide ji bo Kobanê? Niha em her tiştê ku dibînîn û bilêtîn em hemiyanî ji xwe not dikin, nivîsîn. Belê ku dema zivrî neve raporta xwe amade bikin. Lê şandê parlemanî dê em ser çend tewer roj bikin. Tewerê êkê bo hindê ku Alîkariyekê bi însanî bi tenê wext gehte xelkê yê Kobanê çunke heta nuke yekê rêkxirawa UNê û komalgehê nîvdewletî seredana awara nekiriye, hîç alîkariya pêşkêşê wan nekiriye, heta nuke kemp nedanayne. Xelkê Kobanê ser îdara xelkê Bakurê Kurdistanê tête îdarekirin û jiyana wan derbas dibe. Her çend ji dewleta Tirkiyê ve jî yanî belediyatê dibêre Hindek kempiyê danayîn û alîkariyê dixwazê demê pêdawîstiyekê tenduristiyê bo dabîn kirîne lê ew ku me dîtî derheq naderkevîte. Pêdivî ye ku pitir alîkariya xelkê Kobanê bête kirin taybet rêxistinên nîvdewletî bêne ser xetê. Ya duê dê hewl û xwe deng ku rêkên dîplomasî, elaqatên dîplomasî parlemanî fişarê bikine ser komelgehên nîvdewletî dê ew biryar dê bo parlemanê Kurdistanê mînîtin ka çi aliyek da û çi mekanîzma Bînîte lê dê me piştiyarên xwe hebin lê pirsgirêkê dê hola parlemanî bê. Niha di nav penaberan de jî ye Amîna Xan. Rewşa penaberan çawa ye? Di nav wan de te nêzîk de rewşa wan şopandiye. Rewşa wan bi tevahî çawa ye? Rewşa wan pir ne baş e. Ji her meselen hene 20 kes in nav êk xîveta gelek gelek biçîk de, du malbat in yek nav xîvetekê de. Pêdawîstiyên wan nînin. Yanî nizanim em çûn mesela dana mexzenekê kir ku gelek xelkê Bakurê Kurdistanê alîkariyê pêşkêş kirî bes mixabinî ve heta nike ew Alîkarî ser wî xelkî nehatibûne dabeşkirin. Ji ber vê me gel hevalê pêrê jî me behs kir ku pêdivîya ev alîkarîya mala em hatîne bêne dabeşkirin re diyar e ew jî tanzîma xwe û tanzîma kempa dike da ku biçin wan dabeşî xelkî bikin lê xelk di rewşekê nalebar de jî ji rûyê însanî ve. Belê. Belê gelek spas bo Emîna Zekrî endama Parlemana Herêma Kurdistanê. Li ser sînor di nav penaberên Kobanê de tu me re bû gelek spasiya beşdarbûna te din. Gelek spas.